Di Roja Cîhanî ya Perestaran de perestarên qezaya Zaxo dibêjin, Sererayî nîv moçeyî û gîrûbûna moçeyan em di berdewamîn di ergê xwe de, hem li nexweşxaneyan û hem jî li berokên şerî. Xweziyarên ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezareta Saxlemiyê jiyara wan ya rojane xweştir bikin. Perestarên cîhanê li hemî perestaran pîroz dikim, bi taybetî perestarên Kurdistanê. Serarey erk û mandîbûna wan a di karê wan rojane de û her wisa li hemî berokên şerê bil mil bi binê pêşmergeyê ve. Pîroz dikim li hemî perestarê cîhanê bi taybet perestarê Kurdistanê û devera me ya Zaxo. Ev rojeka giring e bo me perestara hemiya. Û perestar jî em dişên bêjîn di vî wextî nûke de û vî serdemî de mil bi milê pêşmergeyî li hemî ciha yê xebatê dikit û xebata wî ya berdewam e. Bi rastî nîv moçeyî ye jî bes sererayî wê çendê jî çu cara ne me baykot kire û ne em baykotê dikin jî dê berdewam bîn ser vî erkê pîroz çunkî erkekî însanî ye û erkekî jî niştîmanî ye jî her. Li qezaya Zaxo nêzîkî 500 perestaran lê hene û di noke de pêdivî bi zêdetirî ji 500 perestarên dîtir heye. Me nêzîkî 650 heta 700 kamên tenduristî hene, li wan re nêzîkî 500 perestar hene. Karê perestarê 24 demjimêr de amade bo êşê de ne, dikar dikin li nav her sê nexweşxana û dîsan li bingehên tenduristî. Em şên bêjin li wan nexweşxana Ki dijin tu zanî sê dewamî ne, dewama bi şev erkekê zêdeyê xwe şûl dikin. Yani em her karmengê tenduristî tu dişê bêjî du kara diketin. Ji ber kêmatiya wan e. Li vêrê em daxwazê ji Wezareta Tenduristî dikin berêz cenabê wezîrî û bila bahra Zax û bahra Dihukê ya karmend tenduristî bila bila zêdetir bin. Li qezaya Zaxo du nexweşxaneyên giştî û digel nexweşxaneya zarokbûnê lê hene û hawelatiyên vê qezayê digel awareyan rojane seredana van nexweşxaneyan dikin û weko nojdar dibêjin çi kar bê perestar birêve naçin. Lê Zaxo pêdivî bi rêjeyeka zor ya perestaran heye û çendîn caran jî daxwaz ji Wezareta Saxlemiyê û Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Duhokê kiriye lê ji bo wan nehatine damezrandin.